Ev e jî ku dimoyîk vîdeo me bû. Li ewil sicin. Dimoyîk vîdeo me sicinê ev e bû. Û em her heft gelek bûn. Ev e jî cemaetên me ne. Dest xwe cana. Belê ku 14 şeş em li Kurdistanê beref Misirê ve çûn. Ku du roja em mayîna li Misirê û em çûne Lîbya. Du roja em mayîna pirekê ve Lîbya. Ku teqrîben em ji Kurdistanê derketîn çar roja piştî hingê em ketîne sicnê Lîbya. Çend roja sicnê de bî? 48 roja em Çend nexweşî bû te çêbîn û kî hîn rizgar kir? 48 roja em sicnê Lîbya ve bûn. Nexweşî hebû. Nexweşî hebû, hizir hebû yanî gelek o nexweş bû. Û bû derêxistinê jî kok Lûmanî kes Zaxoyî ye, seydoyê Quranê ye ku wî em derêxistîne û rêka kurê hefteyî, xelîfe hefteyî. Me diya em çîne Ewropa. Masrafê me meblexê mezin zivrî. Bes ku evê me kirî heqê tikêta û xwarin û vexwarinê me ew çû. Elhamdulillah ev bû çi dîn e. Mesrafê me yê mezin meblexe zivrî ye. Çend kes bûn hevala te ji kî ne ew ji Em heft kes bûn. Em xir yê duwikê bûn. Ku şeş kes dûskî bûn êgê rêkanî bû. Xelkê Şêrodizê bû. Ege yê dijî em xir Xwedê peyama min nûke yanî heke vê rêgê pêlim baş. Çunku ez xwe yekê ji wan a ku ev rêge min tobe kir heke mirov nav malê xwe de be nav dayê babet xwe de gele çê. Duwarî bide min 60 roja çawa ne çi dixwar çi nedixwar. Xwarin xwarin vexwarinê wan a ne wekî divêrê bûn. Xwarin vexwarinê wan kêm bûn û heta çaw ev tişte nebûn. Û piştî 60 roja şinika ev tişte me me çaw vexwariye û me Ku tiştê me xweş bû ew jî piştî ku hefterî em derixistîn hatiye dîxmar em derixistîn şinî ku zodê me xwin ve xwina me baş bû. Lîbya ku me piştî muşkile peyda bû yek peywendiyek me hate kirin ew bi xwe bû me kir gotî bab xwedê em ê te tîne desteserkirin û em ê Lîbya Bes yê dibêjine me dê hewe berdin. Hema dimayîk peywendî ew bû. Piştî hingê em hatine hewa îtisal me kir û ne em şên îtisalê pê bikeyn û berze bûn. Wî mayê berze bûyî de teqrîben 48 roja em hemî mayîne ku dibêjin ecêb girtî ev mirove berze bûn bê ser û şîn bûn. Yanî me bawer nekiriye ku dê zivirne ve. Bes hezar ca elhemdulillah ku dibêjin ji wî xwedayê em dayîn û dê me betin. Êkê hebû navî Loman bû xelkê Zaxo bû. Li eko dibêjin piştî ku deng vedaye sosyal medyayê ewî dîtiye vîdeoya me ku xelkê Duhokê ne heta tîne berzekirin. Ewî rêke çareyek dîtiye ku li gel kurê Xelîfe Hefterî baxve çimkî Lîbya hatibûne girtin. Ew jî çendî tune kirîne. Piştî hingê çûye wê dirkê û her heft genc berdayne hezar car elhemdulillah ji bo Xwedê ku dibêjim. Xwedê Seyda man diye ez bêjim yanî ya kêm e yanî ez bar nakim ku bi saxî kurê me zivriyet nav me da ve. Bi Xwedê hikûmeta Herêma Kurdistanê camê re serxet bûn yanî piştî me telefon bot kirin ya Iraqê û ya herêmê her du serxet bûn. Bes heta ku ev biraderê me Lomanî xelkê Zaxo Ewî şiyaye yanî bi zîtirîn wext bibînitin û zayîden gel kurê Xelîfe Hefterî ku tilepê di wana de bûyne, bi rêya va herdûka hatîne azadkirin heta gihaştîne. Li resmiyat ji vêrê çûne Misrê. Li Misrê kabiray teslîmê qaçaxçiyê Ereb kirin. Yê Ereb jî yê dibirîne li sedê beta Îtalya. Piştî Ingilwêrê Li ser hidûdî û yê xwe lê berze kirîn, ev e jî bi çi erda neketîne, yê rabûyîn çûn xwe teslîm kirîn li Lîbya de. Çekê ew qaçaxçî ereb birbûna taxa Lîbya de li wêrê eva jî neşiyayne çi erdê neketîne nazan kîrê teslîm kiriye ya derketin Lîbya. Îcar piştî Lîbyayê hatine desteserkirin bo mawê 40 roja tiştek jî me jê nezaniye.